Helbet nebûna parka rawestandina trombêla arîşeyeke hera mezin e li vê nahiyê ku mirovê çendîn salan e şofêrê vê deverê ji vê kêşê dinale. Çi pê navê di nahiyeke wek Şêlazê pêdivî û pêdiviya wan ya here giring bi vê parkê ye. Çimkî eger em bêjin sehekê bi taybetî ev malê ku nêzîka bazarê yanî îzhaceka zor bi wan a çêbike. Ekîd heke parkek nav senterê bajarvanê Şîrazê de bête çêkirin dê hat û çûn kêmtir bîtin û dê ev qerebalixa jî dê kêmtir bîtin û dê pitir em şên hat û çûn jî dê hebîtin û pitir em dê şên şên hên û çîn jî bes heke parkek hate çêkirin ekîd ev îzdîhama û ev xemsa û ev berbesta namînîne. Em daxwaza serokatê bajarvaniya Şîrazê dikin ku parkek bihête çêkirin nav senterê bajarvaniya Şîrazê de. Bi nisbet parkê trombêla ka bo heta nike nehate çêkirin, bi hûn dê zivirêt ku em çi bêjin rêja 70 sedê ev xanê heta nike Şêrazî hatiye avakirin, yanî berê ku masterplanek bo Şêrazî bête danan yê hatiye yê hatine avakirin û ev egerek bûye û nûke ka me çi rêke ye bi hûn dê ku aya cihekî destnîşan bikin bo parka trombêla û li her daxilê bajarê bidin jî. Wek cihê me cihê cihek me yê diyar kirî ew cihê ku ew asayişa hala hazir ew bingehê asayişê nav nav sîkê ew cihê me şîfçinakê bû dabîn kirî înşallah neqil binêrê dê wê rê xira kenî û mesahetê ji teqmenê zor e dê parkê ve li ser zemenê sê çar tebeqê înşallah lê çêbidin. Ji ew ji temen mîntin dîfindê ku em derîne veberê nehekê veberê nehek bêtin teqebul dikin.